Dengê Şengalê. Dengê Şengalê. Belê guhdarê Dengê Radyoya Gel, hûn bi xêr hatine bernama Dengê Şengalê. Bernama nêvana me yê viya vî heftê jî rojnavan Argêş Şengalî bi me re ye. Hûn bi xêr hatine hevala Argêş. Gelek spas dikim. Saxbî em jî spas dikin. Belê heval Argêş wekî hûn jî dizanin ji bo yê Rojava alîkariyek kom bû. Şengalê de giştî de alîkariya ku kom bû wekî rojnamenek hûn jî derbasî Rojava bûn. Ji bona vî jî milet vî alîkarî çawa dît? Rewşa miletê Rojava çawa bû? Hûn dikarin me penase bikin çawa bû? Belê em gelek spas dikin ji bo we û tevayiya guhdarvanên Radyo Dengê Gel. Bi rastî jî beriya ku em derbazî bêjin kampanya alîkariyê ku ji aliyê Rêveberiya Xweser ve hatibû destpêkirin bikin. Yanî Gelê Rojava di rojên teng de bi civaka Êzidî ve hat. Civaka Êzidî ji qirkirinekê, ji fermanekê, ji komkujiyekê xelas kir. Belkî yanî em dema diku dibêjin gel helbet hêzê wê leşkerî jî di nav de. Ji xwe gel û leşker bi hev ve girê bidin em bêjin civak yan jî gel tê pênasekirin. Ji xwe di wan deman de em bêjin dema ku ferman li ser civaka Êzidî rabû bi rastî jî gelê Rojava ji Heleb û Şehba Efrîn ji herêmên Cizîrê, Serêkaniyê, Girê Spî van hemû cîhan berê xwe da Şingalê û civaka Êzidî ji wê tarîstanê em bêjin derxist û birin herêmên bi ewla. Her kesê bi erebê xwe, her kesê li gorî derfet û îmkanên xwe. Ji bona civaka Êzidî kamp li li Dêrikê vekirin ji civaka Êzidî re. Civaka Êzidî bi mehan li wan kampan de jiyan kir. Rixmî ku di wan dema de şert û dirûfên şer jî bûn yan jî em bêjin hêzên Rojavayê Kurdistanê di nava şerekî de bûn. Şoreş bû di wan deman de. Bi rastî jî yanî şert û dirûf û îmkan jî ne ku weka dihatin xwestin lê careka din jî bi wî erkê xwe yê exlaqî însanî mirovayî rabûn heta di wan deman de me bi xwe dî siyarên wan wesayîtê wan ji tevahiya Rojavayê Kurdistanê hatin û ji ji serê çiyayê Şingalê ji Serdeştê bigire ji ber Çilmêra bigire ji herêmên din bigire cihên ku Êzidiya xwe lê kom kiribû ji wan hereman girtin û ber bi heremên ewle de birin. Îro roj me dî yanî bi rastî jî destkeftiyên ku îro li Rojavayê Kurdistanê hatine bidestxistin ev yekê nedihat qîma dewleta Tirk ku êrîşî wan hereman kir ji xwe beriya van deman bi çend salan êrîşî Serêkanî Girê Spî her wisa êrîşî Efrînê kir milet ji neçarî koçber bû yanî tiştê ku bi serê Şingalê hatî bi serê wan gelê wan hereman jî dihat. Ji xwe yanî care duyemîn gelê Efrînê dihata koçberkirin bi êrîşên dewleta Tirk yê li ser herêmên Şehba her wisa Minbicê de di van li van hereman de gel hatibû bicihkirin kamp hatibûn çêkirin ji wan re gel êdî di wan dere de bû hem nêzîkî herêmên xwe bû hem jî li kampan de bû mirov navê ku koçber lê nek navê ku em bêjin yanî ser axa xwe terk bû lê neke lê ama ji cihekî koçî cihekî bête kirin jî hîna jî Mirov bi wan hîsa hîs dike ku ser axa xwe hinek dûr be rixmî ku ew herem nêzîngî heremên Efrînê bûn jî. Lê bi rastî jî bi wan êrîşa careka din jî gel neçar ma koçber bike. Yanî di nava çend salan de gel neçarî du cara koçberî hat. Ji xwe şert û dirûfên ku îro Rojava tê de ne bi rastî jî rixmî ku rijêma Esed berbelav bû. Rixmî ku rijêma Esed hate tunekirin jî, rixmî ku Sûriya ber bi pêşerojeka federal ve gavên pêwîst avî jî, rixmî ku mafê gelê Kurd tê de êdî xuya dibe, rixmî ku gelê Kurd heta roja îro hişt Sûriya li ser xwe bimînê, bi rastî jî îro roj gavên bi vî awayî têne avîtin. Lê careka din jî rixmî van hemû. îmkana jî û derfeta jî û şerê heyî jî û aloziyên ku li herêmê jî de heyî jî koçberiya ku li ser herêmê pêk hatibû jî lê careka din jî dewleta Tirk êrîşên xwe li ser herêmê ranewestandin. Ê gel neçar ma koçber bibe bê hîna jî herêmên hîn bi ewletir herêmên mîna kantona Cizîrê, Reqayê bi van herêman de bêne bicihkirin. Bi rastî jî dema ku gel koçber bû eger mirov bixwaze nexwaze mirov hestiyar hestiyar dibe dema ku ew dîmenên didîtin. Bi rastî jî ew dayikên ku zarokê xwe li hembêza xwe dikirin ji fermanê xelas bikin yan jî ji qetilkirinê xelas bibin. Dîmenên sala 2014 yê sê tebaxa tanîne pêşiya çavê me. Çawa çeteyên DAIŞ'ê bi hevkariya dewleta Tirk her wisa jî bi hevkariyên navnetewî mirov karê bêjê li ser Şingalê ew ew qetil'am pêk anîn. Bi rastî jî ew dîmenên ku derdiketin ku gelê Efrînê ji Şehba yan jî Şehba û Efrînê ji wan hereman koç dikir bi rastî jî ew dîmen tanîne pêşiya çavê her kesî. Civaka Êzidî jî bi vî çavî lê nêrî ku di sala 2014 de çawa gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê her wisa jî Rojavayê Kurdistanê bi civaka Êzidî ve hatin. Em jî li ser me ferek ku îro roj tiştekî ku ji destê me werê em ji civaka xwe ya a li Rojavayê Kurdistanê re bikin bi rêya rêveberiya xweser dest bi kampanya alîkariyê komkirinê hate kirin. Bi rastî jî di nava çend heftiyan de yanî bi rastî jî yanî dema ku gel hev xwedî derbikevin bi rastî jî tiştekî pir xweş derdikeve holê. Ruxmî ku 11 sal in civaka Êzidî hîna jî di çadira de ye. Hîna jî em bêjin di bin xiramên xirabe de ye. Hîna jî dewleta Iraqê ew îmkanên pêwîst nedane wan ku malê xwe ji nû ve ava bike. 75% Şingalê wêran kiriye jî lê hîna jî dema ku mijar bû Rojava dema ku mijar bû gelê Rojava bi rastî jî bê tereddüt seferber bûn ji bo gelê Rojava. Alîkarî di nava çend rojan de hate komkirin. Alîkarî yanî tiştên ku pêwîst tiştên ku amadekariyê yanî em di demsala zivistanê de ne yanî her kes pêwîstiya wî bi cila heye. Yanî me dît ji ber ku wek civaka Êzidî me ev yek dît tiştên ku pêwîst ji bo me çi bûn. Tiştên ku pêwîst yê ku di şert û dirûfên koçberiyên de pêwîst dikin cilê ku mirov xwe pê germ bike yan jî xwe muhafaze bike her wisa jî tiştên ku pêwîst ji bo zaroka zarok nizanin ku koçberî çi ye yan jî ferman çi ye qetilkirin çi ye yan jî ji neçarî ser cihê xwe koç bikî ev tiştê wisa zarok van tiştan nizanin ji van madan pêk dihat pêwîstiyên zaroka her wisa jî pêwîstiyên zivistanê van pêk dihat. Rêveberiya xweser di gelek hewl da ku alîkariya temamî hatî komkirin derbazî Rojavayê Kurdistanê bike lê bi rastî jî dewleta Iraqê ev yek rê neda. Ev rê neda ku ev alîkarî bi temamî derbazî wê bê. Alîkariya ku hatî komkirin heger bi temamî derbas bûba derdorê 10 kamyon alîkarî hatibû komkirin ji tevahiya a Şingalê hatibû komkirin lê hikûmeta Iraqê tenê sê kamyon alîkarî hiştin derbas bibin heta vê cara yekem wek gava yekem sê kamyon tenê derbas hatine derbaskirin. Ji xwe heta niha jî pêngava komkirina alîkariyê tê de destpêkirin. Gelek malbat hene ku bi rastî jî meclis û saziyên gundan nikariyan xwe bigihînin wan, wan bi xwe alîkarî anî cihê ku lê dihate komkirin. Bi rastî jî yanî gelê ku ji wan hereman koç kirî yanî me bi xwe jî gel dît yanî statuya ku li Rojavayê Kurdistanê hatiye avakirin bi rastî jî gelê ku heyî wisa Rû bi rûyî em bêjin erê rast e fermanek bi serê wan de hat koç ji cihê xwe koç kirin lê ema di aliyê warê nefsî de di wariyê fîzîkî de di wariyê fikirandinê de bi rastî jî tu carî ji civakbûyîna xwe nehatin qutkirin. Yanî gel erê rast e şert û dirûfên koçberiyê hinek zehmet in. Şert û dirûfên ku niha Rojava Bakur û Rojhilatê Sûriyê tê re derbas bên şert û dirûfên şer in. Her roj êrîşî wan herema tête kirin ji aliyê dewleta Tirk ve lê ema ew gelê Efrînê ku koçber kirî di wan dibistana de hate bicihkirin, di cihên bi ewle de hatî bicihkirin. Hîna jî li ser ew fikr û bîr û baweriyên xwe ku. Ji wan hereman hatîn hîna jî li ser wî esasî jiyan dikirin. Li ser esasê em bêjin di ser bingehê xweseriya demokratîk ku bingehê wê li Rojava û Bakur û Rojhilatê Sûriyê de hatiye danîn li ser wî esasî jiyan dikirin. Ji ber vê yekê zor û zehmetiyek pêr nehat kişandin. Ne weke civaka Êzidî em bêjin bê rêxistin kirîbûn yan jî ew bûn. Rixmî ku hatibûne koçberkirin jî û di dibistanan de bihatibûn cîkirin. Yanî ji malbateke ku şeş heft kes pêk tê xurfek yan jî em bêjin odeyek bi dest wan jî ketibû lê hîna jî nîzam û sîstema wan nehatibû xirakirin. Sîstema komîn, komînal bi hev re jiyan kirin, bi hev re xwarin xwarin yan jî alîkariyeke hatibû bi hev re li tevayî hatibû barkirin. Bi rastî li ser wî esasî ev koçberana jiyana xwe ya rojana bi rêve dibirin. Rast e em me bi xwe gelek seredana gelek cîhan ji wan kir. Koçberên ên ku li wan hereman de derbazî herêmên Cizîrê bûbûn yê ku ji reqa wan niha mayîn bêtir yên ku derbazî aliyê Cizîrê bûbûn me dîtin. Êzidiyên Efrînê me bi xwe dîtin her wisa jî şandeya ku çû bi wan re jî civiyan li wan deran de bi rastî jî yanî tu tiştên bêjin wisa ku pê yanî madeyên ku wek em bêjin madeyên ku ji bo wan pêwîst yan jî alîkariya wan e 100% pê heye tiştekî bi vî awayî nebû rêveberiya xweser hemû tişt ji wan re dabîn kiribû di nava seferberiyê jî de bû. Erê rast e yanî zor û zehmetî di rê de hatibûn kişandin lê feqet jî weka ma got li ser çawa ku berê jiyan dikirin bi sîstema xwe ya komîn komînal jiyan dikirin îro rojî li ser heman fikrî li ser heman rêbazî jiyana xwe ya rojane jî didan meşandin. Belê Heval ez tiştekî vira de pirs bikim. Wekî hûn jî dizanin wê jî pênase kir yanî hemû milet hevdû digirin îşte zarok mektebê de cî kirin yanî kar xebatê xwe jiyanî ne wekî berê beşî hewdanekî ku wisa mezin çêbû lê êrîşê ku dewleta Tirk bi hewayî çê dibe dîsa hem koçberkirin hem van êrîşa nîrînê miletê Kurd çawa bû yanî hemberî van psîkolojiya wan çawa bû ruxmê ku ew qasa êrîşa çawa ku yekîtiya wan sa xurt dibe em ê vî Bi rastî yanî gelê Rojavayê Kurdistanê Bakur û Rojhilatê Sûriyê xwe daye îsbatkirin. Yanî mirov çiqas li ser jî bêjê belkî pir kêm be. Yanî mînaka herî besît em bidin, yanî beriya çend rojan li Tişrînê dema ku gel berê xwe dayê wê derê, konvoyê ku ço wê derê ji aliyê dewleta Tirk ve hate hedefgirtin. Yanî ev yekemîn, duyemîn car e li tevayiya dinyayê de ev tiştek tête bihîstin. Dema ku şerê Efrînê Dest pê kir konvoyê karwanê piştgiriyê dema ku berê xwe da Efrînê ji Şingalê ji herêmên kantona Cizîrê berê xwe da van hereman wê demê ji aliyê dewleta Tirk ve hate hedefgirtin, birîndarî çêbûn, şehadet çêbûn. Vê carê jî heman tişt ji aliyê dewleta Tirk a dagirker ve hate kirin ku pêşiya vê yekê bigire ku gel neçe alîkariya şervanên ku îro roj li hemberî wê dagirkeriya wan li ber xwe didin. Herêmên xwe diparêzin, nahêlin bendava Tişrînê ku biteqe û kareseteke însanî rabike. Li van deran de careka din jî konvo hate hedefgirtin. Lê ema gelekî ku bi rastî jî li ser yanî bîr û bawerî li ser fikr û felsefeyekê ku bête perwerdekirin yanî bi xwe deh caran Serokatiya me jî vê yekê dibêje. Yanî tiştekî ji can muhimtir li gel însanî ne dema pêwîst bike mirov wî jî dide. Dema pêwîst bike wî jî ê îro roj ew jî hatiye. Îro roj ew jî hatiye ku êdî gel jî canê xwe bide. Yanî dem hatiye yan wê me werin tinekirin yan jî em ê bi canê xwe li ber xwe bidin, em ê hebûna xwe ferz bikin. Li ser her kesî jî em hene em ê li ber xwe bidin. Gelê li wê derê bi Bi hedef û armanc û fikirandina ku zivirîna li herêmên xwe wisa bi wî awayî jiyan dikir. Ha îro mê vegerin ha sibe mê vegerin. Bi tekoşîna xwe, bi berxwedaniya xwe, bi hebûna xwe em ê li ber xwe bisekinin, li hemberî her êrîşê mê ranewestin, mê bêdeng nebin, em ê vegerin ser cih û warên xwe jî. Em cihê xwe ji dagirkeran re em ê tu carî nehêlin. Rojek beriya din bi israr li ser vî esasî bi rastî jî gelê li wan hereman de yê ku me dît me godar dikirin li ser vî esasî bû. Yanî tu fikirandinên wan ên cudatir tu bêjî yan jî xwe bêtir bi ewle kirin yan jî xwe ji herêmên şer dûr kirin tiştekî bi vî awayî nebû. Tiştê ku li ser difikiriyan em ê rojekê beriya din em ê vegerin herêmên xwe û me li ser cih û warên xwe me jiyan bikin û ew dagirkerên ku hatibûn herêmên me dagir kiribûn em ê wan dagirkeran ji ser axa xwe derbixin. Li ser vî esasî me didîtin bi rastî jî. Belê heval Argeş, wek wê jî bi nav lê kir yanî miletekî ku berxwedaniya xwe tê naskirin îro rastî jî hemberî hemû êrîşa sekînî ye. Wekî dinê jî em pirsekî dinê jî bikin heval Argeş rewşa şervana çawa bû? Yanî vî pêvajoyê de nîzê tehrîben her roj şehadet çêdibe. Ji bona van jî yanî moralê motivasyonê ku nava milet awa dibe yê şervana çawa bû? We çawa dît? Bi rastî jî yanî rewşên şer in. Helbet wê şehadet jî heben, birîndarî jî wê heben. Ev rewşên ku diqewin me got jî. Yanî rastî jî dewleta Tirk Dixwaze van hereman bi temamî dagir bike. Taybet jî em bêjin pira Tişrînê dixwaze hilweşînê. Yan jî em bêjin Qereqozaxê wan hereman bi temamî bigire. Dema ku ev herem hatine girtin bi rastî jî aliyê em bêjin Firatê wan dikeve metirsiyekê de. Taybet jî herêmên Kobanê wan dikevin metirsiyên pir ew de. Ji ber ku gelekî ku bi rastî jî hem ava xwe hem kahreba xwe hem her tiştê xwe ji wan hereman digirê. Ew e dixwaze gel êdî muhtacî xwe bike. Yanî muhtacî xwe bike, bê pêtiviyên jiyanê bike. Dema ku bi rastî jî şerê serê kaniyê û wan hereman dest pê kir, ji her tiştî bêtir cihê avê digirte hedef. Yanî bêjin bîra elok jê re dihate gotin. Bi rastî jî dema ku ew bîr hedef digirt milet di aliyê Hesekê di krîza avê de krîza avê de jiyan dikir. Îro roj dixwaze wê heman rêbazî bikar bînê. Sida Tişrînê bi êrîşên xwe bi dagirkeriya xwe vê sitê biroxînê. Lê ema eger hate rûxandin jî wê karesatên însanî rabin. Her kes jî li hemberî vê yekê bêdeng e. Ê dema ku her kes li hemberî vê yekê bêdeng dimîne, şervanên ku heyî jî bi rastî jî bi wî moralê berxwedaniyê, bi wî moralê hebûn û tunebûnê li ber xwe didin. Rixmî ku êrîş hene, rixmî ku dagirkeriyeke ne ji rêzê heye, rixmî ku gelê diçe wê derê piştevaniya wan dike dixe hedef, ambulansê ku birîndara dixe dibe dike hedef, yanî di tevayiya dinyayê de em bigerin, Însanekî ku biçe piştgiriya zarokê xwe bike yan jî em bêjin xwepêşandanekê bike nehatî hedef girtin ji tenê dewleta Tirk van însana hedef digire. Ê da ji xwe yanî bêtir dagirkerî nayê binavkirin bi rastî jî yanî ji pîvanên însaniyetê jî êdî dûr ketî. Ji exlaqê mirovatiyê jî êdî ev yek dûr ketî. Ambulans bête hedef girtin. Gelê çû piştgiriya zarokê xwe bête bête kirin bête hedef girtin. Pêwîstiyê jiyana gelekî bêne hedefgirtin. Her wisa jî rojnamevan bêne hedefgirtin. Yanî di tevayiya dinyayê de çar tiştên qedaxe ne lê ema dewleta Tirk beriya her tiştî van her çar tişta pêk tîne. Destpêkê de rojnamevanên ku li wê derê herem dişopandin rastiya dewleta Tirk hovîtiya wan ji raya giştî re radixistin, ber çavê alemê radixistine holê hedef girtin. Di encama wê de hevalên me Rojnamevan Nazim Deştan û Cîhan Bîlgîn gihiştin asta şehadetê û dewleta Tirk bi zanebûn ew însan hedef girtin. Yanî hevalê me hedef girtin. Ê gelê ku çû ku zarokên me ne li sida tişinê li ber xwe didin em ê biçin piştevaniya wan bikin. Konvoyê wan hedef girtin. Di encamê de pênc welatiyên medenî yanî şehîd ketin. Bi bi nêzî 15 însana jî birîndar bûn li vê derê de. Ê adin gelekî heremeke ku ji wê derê sûdê avê digirê, kareba xwe digirê yan jî her tiştê xwe pêwîstiyê xwe jiyanê ji wê digirê, ê li bendê rojane bi dehên êrîşên hewayî bejayî li ser wê bendavê pêk tînê heta ku biroxînê. Ê ev jî sûcekî li dijî mirovahî ye. Birîndarê ku li hemberî wê dagirkeriyê li ber xwe dane û birîndar bûne ambulans wan dixê dibe nexweşxaneyê nêzîk yan jî dixwaze wan derman bike ê ambulans têne hedefgirtin. Bi rastî jî yanî dewleta Tirk êdî aniye wî hedî ku êdî her kes jê re bêje bes e. Ê niha şervanên ku îro li wê derê li li ber xwe didin şervanên Qesedê, YPJ ku îro li li wan hereman li ber xwe didin her wisa jî Meclisa Leşkeriya Minbicê ku li wan hereman li ber xwe didin li ser vê esasê dagirkeriya dewleta Tirk li ber xwe didin. Dewleta Tirk çi jî bike wê nikaribe wan hereman bi dest bixe êdî. Yanî tektîkên şervane ku pêş ketine, moralê şervane bilên, gelê ku rojane dayikên li wê derê ji wan re dilîlînin bi rastî jî bi qasî bi sedan tang û topê dewleta Tirk xurt heye. Bi wê qilêşa xwe li hemberî wan tang û topa şer dikin, bi tektîkên xwe yên nû şer dikin. Rojane jî em ji herêmê dibihîzin ku bi dehan bi dehên cenazeyên çeteyên xwe li erdê hiştine û baz dane li wê derê. Ji xwe li herêmên din jî yanî meselen bêjin herêmên dûrî şerî şer jî Tabûrên piştgiriya alîkariyê têne avakirin. Ji Qamişlo bigire, ji Hesekê bigire, ji Dêrikê bigire, Girkêlekê, Rimêlan van herêmên ku girêdayî kantona Cizîrê ne. Ji van hereman jî tabûrên piştgiriya şer hatine avakirin. Ji ji jinan hatine avakirin, ji ixtiyaran hatine avakirin, ji şewaba, ji gêncan, ji jinên ciwan, ji jinan hatine avakirin û dema ku pêwîst bûn ew jî amade ne li wan li wan deran. Cihên ku îro roj qesedê li wan deran bê ev Ev tabûrên ku hatine avakirin li van hereman wê ji li şûna qesedê bigirin, qesedê wê biçê di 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 cepha herî pêş de cihê xwe bigire li hemberî dagirkeriyê. Lê tiştê ku mirov aciz dike yan jî li vê derê hêrsa mirov zêde dike çi ye? Dewletên ku qaşo dibêjin em dewletên navnetewî ne û nizanim qesedê şirîkên me ne yan jî ew ne li hemberî vê dagirkeriya dewleta Tirk bêdeng in. Belê rast e çiqas daxuyaniyên wan derketin, em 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 vê hovîtiya dewleta Tirk rast nabînin, ew nabînin ema di li ser erdê tiştekî ku pêk nayê nayê kirin heye. Yan jî rêdayîna tiştekî heye li ser erdê. Ji ber wê jî dewleta Tirk van çeteyan bi ser hereman de dişînê. Lê bi rastî jî dema ku me şervanên ku ji heremê me didîtin me şopandin, ev yek jî bi xwe jî digotin. Ew çeteyên ku dewleta Tirk perwerde kirine û bi pere şandine wan hereman êdî dibên em naxwazin bêne kuştin. Em naxwazin li van hereman bêne kuştin ne erdê me ye, ne milkê me ye, ne malê me ye, ne em zanin em ji bo kê şer dikin. Em nizanin ji bo kê şer dikin. Dewleta Tirk çima ev aniye serê me? Ê dema direvin dewleta Tirk wan dikuje. Yanî êdî ketine nava xefkê de. Wek em li Şingalê dibêjin ketin nava Hesen û û Xelîl de. Yanî ketina vê derê de. Eger pêş de werin bi destê şervanên Qesedê têne kuştin. Heger paş de jî vegerin bi destê dewleta Tirk têne kuştin. Ê de yanî ya herî baş ji bo van çeteyan êdî herine heremên xwe. Êdî herina heremên xwe êdî bi destê wan êrîş nekin. Yanî ew çeteyên ku îro roj hemû li heremên hatine kuştin yek jî endamê yan jî em bêjin hemwelatiyê dewleta Tirk nîne. Hemû hemwelatiyên ji derve anîne, hemû hemwelatiyên ku bi ser destê MÎT'ê hatine perwerdekirin, hemû hemwelatiyên ku ji der der û der û ewên dinyayê de ku bûbûn bela serê dinyayê hemû li xwe kom kirine. Ew çeteyên ku di şerê rizgarkirina Kobanê de ji xwe derbasî Kurd Tirkiye û Bakurê Kurdistanê bûbûn hemû kom kirine. Ew ne careka din jî bi serê van hereman de dişînin. Bi rastî jî yanî pêvajoyên nû hatine destpêkirin. Rixmî ev şerê ku heyî, rixmî ku ev tiştên ku me behs kirin jî yanî pêvajoyên aştiyê jî hene. Yanî li hevdîtinên ku Kurd bi yek dengê herina Şamê jî hene. Hevdîtinên ku îro roj di navbeyna hikûmeta a Şamê de û di navbeyna Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê her wisa jî di ser asta fermandariyê bi Rêveberiya Qesedê re ev lihevkirin jî hene yanî hevdîtinên wan jî hene. Lê ema tiştê ku niha îro pêwîst ji bo civaka Kurd a ku li li Bakur û Rojhilatê Sûriyê û li Rojavayê Kurdistanê bi temamî çi ye? Yanî heger Sûriya Sûriya heyî ya nû bixwazibe ku êdî wek Sûrî jiyan bike, yanî wek dewleteka ku ji nû ve xwe dîzayn bike, vê jiyan bike, bi rastî jî wê sînaryoyê Iraqê sala 2003 wê ji xwe re bike mînak. Sala 2003 rejêma Seddam hilweşiya. Kurd beşekî girîng bûn ji hikûmeta a nû ya heyî piştî rejêm hilweşiya. Hikûmeta Iraqê got em federaltiya Başûrê Kurdistanê didin wan. Heremeka federal ya xweser dikarê jiyan bike. Ê îro roj ev firset di destê Sûriyê jî de ye. Yanî cografiya ku îro roj di destê Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê de di şervanên ên Qesedê bi tevayiya beşê xwe wê diparêzin bi du qatî ya ku di îro roj di destê HTŞ'ê de ye. Heger HTŞ'ê bixwazibe ku. Hebûna xwe mayînde bike yan jî bêjin vê vê dewleta xwe ya ku ji nû dîzayn bike Sûriyê bike bi rastî jî wê vê firsetê bide Kurdên ku îro roj li Sûriyê de jiyan dikin. Wê federaltiya wan bide wan, wê xwesertiya wan bide wan li ser vî esasî wê karibin pirsgirêkên heyî çareser bikin û nehêlibin ku destên derve bi taybet jî yên dewleta Tirk bikevin nava axa Sûriyê de ji ber ku îro roj em dibînin Kesên ku dixwazin dewleta Sûriyê li ser fikrê xwe bi rê ve bibin dewleta Tirk e. Ji yekemîn dewleta ku konsolosxaneya xwe li wê derê vekir dewleta Tirk bû. Însanên ku destpêkê seredana Ehmed Şerh kirin ku weka rêveberê HTŞ'ê dihate naskirin, berpirsên MÎTA Tirk û îstixbarat û wezîrê bergiriyê Tirkiyê bû. Ê îro roj jî seredana Ehmed Ehmed Şerh ya ji bo Enqerê heye. Îro roj seredana wê ji bo Enqerê heye. Gelo sedemên seredana wê wê çi bê? Helbet wê şerê ku îro roj li Sûriyê dê de meşandin, aloziyên ku hene, lihevkirinê ku bi Kurdê li Sûriyê re hene, wê van tiştan nîqaş bikin. Dewleta Tirk rixmî ku banî aştiyê dike dibê em ji bo diyalogê çareseriyê amade ne rixmî ku heyeta dem dem partiyê bi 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 serokatiyê re hevdîtin kiriye û serokatî jî banga vê aştiyê kiriye banga vê vê pêngavê kiriye. Lê ema îro roj jî em dibînin ku li herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi rastî jî komkujiyan rojane pêk tînê, malbatan dike hedef. Ê helbet wê seredana Ehmed Şerh jî wê ji bo Tirkiyê bi rastî jî mijarekî herî giring ev statuya ku îro roj em behs dikin wê yanî pêwîst e Sûrî li li Sûriyê pêk bînê Sûriyê bide gelê Kurdê ku li Sûriyê jiyan dike bi rastî jî ev vê bibê mijara yekemîn ji ber ku dewleta Tirk naxwaze tiştekî bi navê Kurdan li Sûriyê de hebê. Yan jî em bêjin Kurd beşekî ji avakirina hikûmeta Sûriye nû bin. Ê heger em bêjin di warê leşkerî jî de ê hêza Qesedê bi qasî 100,000 leşkerê xwe heye. Bi du qate lê ê ku niha rêvebertiya Şamê dikin ku HTŞ hêzê Tehrîrê Şam weka tête binavkirin tête kirin ê Qesedê du qat li wan heye. Hem coxrafiya ku di destê Qesedê û rêveberiya xweser de du qat li el destê wan de heye ji ber ku beşekî herî bêtirê îro roj axa Sûriyê di destê Tirkiye de ye. Yanî belkî yanî herêmên girêdayî Bakur û Rojhilatê Sûriyê bin lê ema di destê dewleta Tirkiyê de hatiye dagirkirin. Di aliyê din de jî em bibêjin Îsraîlê beşekî herî mezin yê ku bi sûd bi fêde xeterî li ser axa xwe dibînê dagir kiriye. Di beşê din de Rûsya heye, di beşê di beşekî de Emrîka heye, di beşekî de Fransa heye. Ê Şam û derdora wê heman bêjin bi qasî cografiyeke, qasî gundekî, bajarokekî di destê wan de maye, ev bi xwe têrê nake. Heta ku bi Kurdên heyî re vê lihevkirinê neke, vê federalbûna a ku me behs kirî nede Kurdan, Kurd ne em bêjin cihekî esasî bin di avakirina hikûmetê de, Bi rastî jî wê aloziya Sûriyê hîn dewam bike û îhtîmalên ku şerên mezhebî jî roj bi roj li herêmê de zêde bibin. Belê heval Argeş, wekî hûn jî dizanin wekî şandeyek hûn derbasî Rojava bûn. Dema ev şande Rojava zivirî hate Şengalê, nîrînê milet, meraqa milet ji bona we pirsandinê ji bo rêveberiya xweser Çi pirs meraq hebû ji bo miletê Êzidî girê derheqê Rojava de? Bi rastî jî her kesî rewşa wê derê mereq dikir. Yanî dema ku mirov ji cihekî dûr bê, yanî em bêjin tenê di warê.